Behîce Boran yekê gulana 1910 li Bursayê têdine, dibistana seretayî li Bursayê dixwîne. Dibistana navîn li Koleja Keçan a Amerîkayê ya Arnavutkayê bi dawî dike. Sala 1948 ji ber fikra xwe ya siyasî ji zanîngehê hat dûrxistin. Li zanîngeha Michiganê doktoraya civaknasî bi dawî kir. Di sala 1939 de cardin vegeriya Tirkiye û wekî doçent li beşa sosyolojiyê ya Fakulteya Dîrok, Erdnegarî û Zimên dest bi pêwîrê kir. Dudiyê mijdara 1970yan wek seroka giştî ya Partiya Karker a Tirkiye hat hilbijardin. Dozdê îlona 1980yan de demeke di hepsa malê de ma û piştre derket derveyî welat. Dehê cotma 1987 jiyana xwe ji dest da.